شاندەیە هێزên سووریا دموکراتîk qesede çû Şamê. Seroka vê şandeyê birêz Foza Yusuf hevala Zaxo. Zaxo çetelê ku ji mala Hej Mensûr. Xwişka nivîskara me helbestvana me Dilşe Yusuf. Xwişka nivîskarê me lêkolînerê me Murşid Yusuf. Xwişka şehîda hêja Rozal Yusuf. Foza serokatiya vê şandeyê hanê dikin. Foza em nas dikin, em hevdû malbatî jî hevdû nas dikin, take kesî jî hevdû nas dikin, me hevdû jî dîtî, nan û xwe jî nabera me de heye. û caran me hevdû jî aciz kirî, yanî me çawa hevdû aciz kirî? Foza dema ku Dilşa ji pekekê qut bû, raperîn hevala raperîn ji pekekê qut bû, mi pişta raperîn girt, mi pişta Dilşa girt. Di diyaloga bi Foza re mi biçek rexne li Foza kir, yanî hûn eyb keçik guneh e, tu çima wilo bi vî çavê hanê lê nere, bi çavê rêxistinê lê nener, westiyayê keda wê heye, mere qedrê xwe teya mezin e, xwişka teya mezin e, yanî wilo lê nener, ev tiştekî ne baş e, ne insanî, bi vî rengî mi rexne li Foza dikir. Dirêya me sincerwan di çatê de me danûstendin di navbera me de çê dibû, me li Şamê jî hevdû dîtî, li Dirbêsiyê jî me hevdû dîtî. Foza yanî çekî xeyîdî. Mi parastina Dilşa kir. Dilşa pişt reja dîsa ew vegiriye nava PKK ja te û Dilşa bû agir. Êja di nava pena Kurd de li dijî min şer dikir. Li dijî min wilo xwe hewles yanî ji niv de vegiriye bû apoç. Xem nakin bijara me ne ev yanî. Birêz Foza seroka şandeyê bû. Bi rastî ez helwesta wê gelekî baş û birêz dinirxînim. Helwestekî gelekî baş bû, ji daxwazên xwe daneketin. Ev gavekî gelekî baş. Ev îşaretekî gelekî baş e ku tesîra apû, ev telîfonê ku apû ji wan re vedikirin, erê jî dibêjin başqan û serok û nizanim çi, lê wek serok nebû. Yanî xwe ji Ehmed el-Şerê re, rejîma Ehmed el-Şerê re, Cebhet Nusra re xwe netewandin, xwe danexistin. Ev tiştekî mi baş dît, tiştekî gelekî erînî ku me re dikare li ser ava bik. Mezlûm hevdî jî bi vî rengî yanî. Niha mi wekî bang ji Mezlûm Ebdî re û ji Qesedê re û bi tevahî ji İlham Ehmed û ji Foza û ji Baxoz re mi bang kir. Yanî ev rexneyên ku mi li wan dikirin di van 13-14 salîsan derbasbûyî, ev salên derbasbûyî hemû ji ber çi bû? Ji ber koletiya zêde ji PKK re, ji ber girêdana zêde bi PKK re, ji ber îdî bes e. Yanî berê PKK rêzê ji werbigire, rêzê ji keda werbigire, rêzê ji zanebûna werbigire, ji ev emirê ku we di nava PKK de xerç kirî bigire. Problema me kêşeya me ev bû. Ji destpêkê de ev bû. Belgelce me hene belge nameyên ku min ji PYD re şandin. Hîna de 2011 de. 2011 temaşevanê hêja min nameyekî şand. Ev Salih Muslim li min vegera. Îmêl hîna li cemine, name hîna li cemine li erşîv. Mi got ez naxwazim PYD wê çaxê bibe wekî Hizbullah. Bi koratî girêdayî Îranê be. Çawa Hizbullah Libnanê kir qurbanê Îranê û bercewendiyê Îranê. Ez naxwazim PYD
روجاوای کوردستان بکه وەکی لبنانی بکە قوربانی پێکێکی و بەرژەوەندیە پێکێکی ئەف بوو مشکلامە بە پێکەکێرە ئەف بوو نەها ئەو دەچوون دەرە و مەرەوا دناوە خەڵکێ بەلافکردن مە بەڕە هۆشەنگدای و هۆشەنگ پەرا دخواست هۆشەنگ مەقام و جیهاد دخواست هەموو ڕێ خۆڕەش دکن دەرەوێن مەزن دکن ئێژا پێکەکێ ئەڤ 11-12 ساڵە لەسەر مڤان دەرەوێ هاانێ دناوە گەلێ کورد بەلاقر ئەجی نیکارم هەموو کەسی ئێقنا بکەم بەس بەلگەل جەمە هەنە بەلگە نامە کومشاندی بەرسڤا ڕێخستنێ بەرسڤا پێکێکێ بەرسڤا ساڵح مستم ji ئیمێلا ساڵح مست بەرسڤ ji مەرهات di bersivê de çi dibêjin di 2011 de temaşevanê hêja di bersivê de çi dibêjin tu dixwazî rêxistina me ji hev bixî rêxistina wî yanî xwe beşekî ji pekekê dihesêbe tu dixwazî nakokiyan di navbera rêxistina me diçî wê çaxî nefsa çîrokên apûçiya anlayişa bakur û başûr û dere û merewê hanê nefsa wî meqamê hanê nefsa wê çîrokan bi vî rengî be te xuya dike ji mir dibêjin te cihê xwe li cem dijminê me girtî dîrekt ez kirim xayîn tu cihê xwe li cem dijminê me girtiye û tu li dijî me radiwest heta roja îro ew bersiv li cem hene bersiva ku me rexne û daxwaz û hêvî di nameyekî ji wan reşand di dîrekt ez kirim wan mikir xayîn yenî tiştekî me li dijî qesedê wekî qesede wekî bi rastî ji bo rojava bixebitin tin ne min nedixwest û heta niha jî ez naxwazim wekî hesb bin wekî heşayê hizûra wan û heşayê hizûra we wekî ker bin û rişma wan di destê PKK de be bi piçek azadî û rûmet ji wan re dixwast keramet ji wan re dixwast şexsiyet û îrade ji wan re dixwast wan qebûl nedikir na em ê divê axura hanê de bimînin em ê divê axura hanê de bimirin ev 2011 bû niha çûna Şamê helwesta Şamê ez dibînim hinek guhertin çêbî piçek şexsiyet çêbî piçek ihtibar çêbî piçek îdî li xwe dinerin wek siyasetmedar wek nûnerê gelê Kurd hewcidarî foza tune ye bi Cemîl Bayîk li Cemîl Bayîk vegere hewcedarî Mazlûm Hebdî yan İlham Ehmed çine ye li Murad Karayîlan vegere ew zarokê herêmê bêtir meseleyê dizanin herêmê dizanin başı dema ku Cemîl Bayîk û Duran Kalkan û Mustafa Qaraso û Murad Karayîlan û apû tenazulata tawîz ji dewleta Tirk dike li Mazlûm Hebdî vedgere li Fozal Yûsif vedgere li İlham Ehmed vedgere na tew we na jî nakin guh nadin we dixwazin li ser we van tiştîhan ferz bikin êm ez niha ez dibêjim yanî me bang jî kir di vîdyokî din de yanî ku îdî bes hêza we heye qeweta we heye hêza we ya eskerî hêza we ya ekonomî hûn çi qeyse dûrî PKK dikevin heqqa hûn nêzîkî Kurd û Kurdistanê dibin hûn nêzîkî gelê Kurd dibin nêzîkî doza gelê Kurd dibin nêzîkî kolana Kurdî dibin li herêmê xwe heqqa sal derbas bû kî berpirsiyarî yanî herêmên Rojavayê Kurdistan mehrûm ma ji avakirinê ji paqeşkirinê ji xizmetguzarî ji tenduristî kî berpirsiyar e PKK û kadroyên bakuriyê ku li wê derê li ser serê wan in berpirsiyar in ez naz dikim nûçe ji mir têne rewş bê çi qeyse pîs e kembax e xelk nerazî ne niha ez dibêjim piçekî li xwe vegerin yanî xwedî li
gelê xwe li doza gelê xwe xwedî li Rojava derkevin, xwedî li şehîdê xwe derkevin. Ji Ehmeduşşerê re teslîm nebin, ji Amerîka re teslîm nebin. Rêlpêşiya we hene yani. Alternatîv hene. Piçekî ji tecrübeya Kurdistana Iraqê sûde wergirin. Dema ku Paul Bremer dixwest li ser her dû serokê Kurda Mesûd Barzanî, Celal Talbanî gelek tişta ferz bike. Digot federasyon na ku pêşmerge tevlî artêşa Iraqê bibin. Paul Bremer di 2004 2005 ev dixwest. Mesûd Barzanî bi wêrekî bi têkoşerî li hemberî Paul Bremer, li hemberî Amerîka got na. Ne wekî Apo. Ji xwe re li Apoyê xwe binerin, li hemberî Baxçelî û li hemberî Recep Tayyip Erdogan heya çi derece yani îdî Tirkleşme bîbiye biryara wî. Hilbijartiyê û li ser Kurda jî ferz dike yani. Ser we qebûl nekin. Vê mesela hûn çi qayîse xwe ji PKK û bên bandora Apo û PKK derkevin heqwase hêza we çê dibe. Hûn jî dizanin ew berpirsekî PKK çi Umît nema tê bîra me besê hozat gelek kes ji berpirsên PKK digotin Amerîka dixwest li Rojavayê Kurdistanê federasyon çê bike, dewlet çê bike, me nehişt. Baş e yani mamoste Foza Yusuf, mamoste Mazlum Abdî. Yani bi çi heqî PKK nehêle? Çima PKK nehêle? Me ji PKK re çi kiriye heta ku nehêle statûyekî Kurda çê bibe? Ev bahoz qey ji xwe napirsî yani heya kengî wê bahoz koletiyê bike. Sûnda welmitine temaşevanê hêja biraderên Apo çî? Bi xwîna şehîda ku apê min jî şehîd û gelek hevalê min şehîdin bi Kurd û Kurdistanê. Ez hinek kes ez navê wan nabêjim û dengê min di çi bahozar da jî. Lê Rehmetiyê Şahîn Rehmetiyê Restem Cûdî min wî dît bi saetan bi hevdûriman. Restem ti carî ji bahoz nerazî bû. Nerazî bû. Wî ji mir got. Ne tenê wî. Ji bo ku ez nebêje ku ez nakokiya dikim gelek kesên cîlê Restem û ku Restem yani wê çaxê hevalî wî nas kirî bûn. Şahîn jî hevalî wî bû, Nasirê Hecmensûr, Zûhatê Kobanê. Ev cîlê yani ev kesên ku di heştê û heft heştê û heşt wê çaxê tevlî PKK bûn wî nifşêhanê. Sûnda welmitine bê yek ji bahoz razî bitine. Hemû di kes hene. Di kes hene ji wan nerazî ne. Di nava rêxistinê de nava kutleya Kurdê Sûrî de kadroyên Kurdê Sûrî di kes hene nerazî ne wilo li wan dinerin xwefiroş û erzan. Yek diyarê Qamişlo evê ku di medya PKK de spîker e ku pir îdî Tirkleşmek îli cemî çêbî ecêb. Dema ku ez hatim Rojtîvî jî ez xebitîm me hevdû ev diyarê Qamişlo me hevdû jî dît. Ew Rehmetiyê apê min jî demekî bi hevdûriman e. Ku camêr wî Dêrsimî te eleqeya wî bi Qamişlo nema. Tiştekî wî Qamişlo nema yani. Ev yek ji ber bes ev diyarê Qamişlo di nava tevgera siyasî wilo nema yani nexweşîna wî ya tendirustiya bû rewşa wî taybet hebû lê nedat hezkirin. Bakurî piçek bakurî jê hez dikirin yani. Bilbil bû bi Tirkî, Tirkiya wî jî nizanim Apo xweştir e. û bahoz.
هەردوو کادرۆین کۆ نەدهاتن حەزکردن هەنێک دەجێ بوون کادرۆین دژێ ئێکۆ نەدهاتن حەزکردن دەندرێ ڕێخستنێدا ئەو زۆزانە عرب زۆزانە عەفرینیژی هاجر زەم ینی چ ئەخباری وێنە ئەو کورنە هاال چتکێ چناگە ئەز زانم سێ کاد ئاوا بوون سێ کۆ وەکی ئەم بێژن یعنی پرانیە کادرۆیên ڕۆژاوایی ji van her sên kesê han nerazî bûn dem hatî ku piçekî li xwe vegerin yenî ev biraderê me ev kadroyê me rojavayî piçekî li xwe vegerin ev hêza ku heyî navê wê qesede ji bo ku apo ji bo ku Recep Tayyip Erdogan û Baxçelî ji apo rasî be gunehin gelê Kurd gunehin yenî hûn qesedê wilo rehet tenazul bikin û teslîmî dewleta Tirk dikin û ne teslîmî Şamê dikin xwe biparêzin hûn têko şerin belkî van divê dema pêşiya me de eger hûn xwe li ser piya bigirin bi eneke sere wê rûpela wan rûpelên tarî û reş û genî biqulêpin rûpelên nû vekin rûpelên biratiyê vekin ji tecrübeya Kurdistana Iraqê re ders bigirin ibret bigirin bikin mînak li tecrübeya birêz Mesûd Barzanî binerin bê jiyana wî di nava şer de di nava çiya de di nava xebat û têkoşînê de û tecrübeya apo binerin jiyana wî di nava mîtê de û di nava behs de û va dîsa vegeriyayî nava mîtê bidin ber hevdû û piçekî û nîvê emirê xwe zêdetir bi îbadeta apo qedan nîvê mayî bê îbadet biqedînin ez nabêjim herin bivin Barzanî herin îbadetê ji Mesûd Barzanî re bikin na ji tecrüba wî feyde bikin zû zû çokê we neşkê netirs zû nere elin Amerîka û tombarak û nizam kî çi got çi negot çavê xwe têxin çavê tombarak tiliyê xwe têxin çavê tombarak û destê xwe li masê xin û bê na tombarak kî ye hema tombarak wê dicî di wê artêşa Amerîka bişînî ser serê we na mesele newlo ye piçekî hemberî lazim piçekî tehedî lazim lê hûn nikarin li hemberî tombarak bêjin na heta ku hûn li hemberî apo bêjin na hûn dikarin bêjin birêz apo saeta te xweş çareseriyên bi çareseriya te re ne tu çi dikî apo tu tîşertê Lacoste li xwe dikî tu çi dikî tu êmiralî dimînî tu tê Enqerê em bi te re çaweşter xweş tê em bi te re bes îşê xwe îdî bes ji mermî banga me daxwaza me hêviya me ev e ez hêvî dikim ku qesede û biraderên qesedê hêviya me neşk hêviyên Kurda neşkînin niha em bi tiştekî bi dest nexin pir zor e em apo biguherin mustehîl em apo biguherin mustehîl em PKK biguherin nemumkin em PKK biguherin lê em karibin xwe biparêzin yenî em bi PKK nikarin em bi xwe karibin birêz Mazlûm Abdî birêz Weza Yûsif birêz İlham Ehmed ez dîsa dubare dikim hemû rexneyên ku min li we dikir ji bin serê PKK bûn hûn piçekî azad bifirin dervayî çarçoveya PKK hûn dikarin dinya ne tenê PKK'yê oksîjîna ku hûn dikişînin ava ku hûn vedixwin nanê ku hûn vedixwin ne ji kîsê PKK'yê dinya li dervayê PKK jî heye piçekî mejiyê xwe nû bikin hestê xwe dilê xwe paqij bikin û bi rastî bi berpirsiyarî xwedî li didoz û mafê gelê Kurd li Sûriyê bikin ne tenê gelê Kurd Sûriyê heta gelek pêkhate û
و کێمنەتەوەیەندن چاوێ وان لە قەسەدەی ون dibînin yanî heta ji min tê ez hewl didim ez diparêzim van destkeftêhan diparêzim di vê qunaxa hanê de ez ji gelek tiştan nerazî me lê ez xwe mecbûr dibînim van destkeftên han li hemberî van hovên han van terorîstên Cebhetin Nesra û evê girêdayê Tirk ha ez mecbûrim yanî van destkeftê han biparêzim hûn jî mefhedî kar dernexin nebê ji bo nehêlin ku em poşman bibin li ser van helwestên parastinê van helwestên piştgiriyê.